Wextê ez zarok li sinorê parêzgeha Dihokê di nav senterê Dihokê de mala me li mihela Koçera bû. Heta diçû berojkê ez û hevalê xwe pêya diçûn destê me de zarfek hebû mal bi mal em digeriyayn heta hindek şirînî şekrûk dabane me. Lê bi rastî nûke ew tişte nemaye. Yanî cîran naçîte mala cîranê xwe bêştê cejna te pîroz bît. Wekî dijî heta xizm jî êdî mobayîl e, mesecekê firê dikin yan zêde zêde telefonekê dikin, cejna te pîroz bît û xilas. Hege telefonê bikin yan tiştekî mezinê kirî. Yanî ev peywendiyê civakî gelekê sist bûyî mixabin yanî sebeb çi ne bo çi hinda sist bûne aya teknolojiya yan jî bi giştî zehmetiyê jiyanê ye çawa çin ev astengiye bihêne rakirin di cejn û bûneyan da lêborîn çêbît nêzîkbûn çêbît hezkirin di navbera takê civakî xurttir qayîmtir bîtin li ser vê mijarê zêdetir radiwestim ji hêjayê Xurşîd Pîromerî civaknas ji Dihokê dipirsim. Hêjayê Xurşîd gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 cejna te pîroz bîtin di nava hemû cejn û xêr û bereketa bin bizanim peyama hewe bû cejnêt nûke çi ye? Cejna te jî pîroz Îman Xan. Serçavêt min. Û cejna malbatê şehîna pîroz bîtin û pêşmergê qehreman û hêzêt êminahiyê û cejna hemî Kurda û Kurdistaniya û hemî bisilmana pîroz bîtin. Ev peywendiye wextê ez ê biçûyîk hebûn. Ev ê di vê gavkê min dîtîn nizarkê û mihela şêlê û ev e divêtin nemirîtin ev ev edete vêt nemirin vêt bimînin da peywendiyêt me bawer bike ez li mal bûm ev rûke her kurekê min erdekî rê hatî eyda min a pîroz kirî û ez neçûyî me çi eyda. Bele. Ev e peywendiya sist ketin peywendiya. Bera hêkê wekî me dîtî li gundê Nizarkê piştî nivêja spêdê gund hemî da bi dîvê kevîtin an muxtar da bereyka wan kevîtin an rê spiyek da li hemî mala geriyên. Eger êkî dilmayîn yek jî hebaye yan navbeyna du kesa da an navbeyna du malbata da elmuhîm otomatîkî yan ew bi xwe pêkit hatin çunku cejn cejna ya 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 dilfirehiyê ye û ya taetî ye û Xwedê ji me hemiya qebîl ketin înşeallah. Eva min dîtî vê gavkê şaşa televizyona hewe da tiştekî gelekî cane edede înşeallah eve zêde bîtin û berev pêş ve biçîtin û wekî berayekî biziviritin. Hêjayê Xurşîd gelek pirsyar têne kirin nav xelkî da dibêjin boçî sebeb çi ne ku ev peywendiyê civakî hinde sist bûyne. Yanî bira naçîte mala birayî, xîşk naçîte mala xîşkê, cîran naçîte layê cîranî. Erê mesele zehmetiyê di jiyanê ne, teknolojiya ye yan bi giştî ev bêrehmiya çêbûyî çi ye sebeb? Ev e zivirî te ve bo bo xêzanê. Yanî vê gavkî ev teknolojiya derketî, ev mobayîl e û ev hema dê kamîra xwe vekeyî dê yekî li Emrîka bînî û an dê yekî li mal bînî an dê bêjî bab eyda te pîroz an bira eyda te pîroz. Ev e sebebek. Sebebekê dî jî yê hey yanî mijîl mijîlbûna mirova di kar û barê di xwe yê yê di kesayetî de. Ev deka dî jî ka hey Dil reqbûn piçekî ya li def me peyda bûy. Ev e heqîqet e. Wextê em li gund de yanî wextê zelamekî dest xwe bi serê me da îna ba xarê an maleka pê çêbûy baye em çû bayîne eyda wan hêkek daba me ji bilî şekirnokekî yan ew dî hêkek daba me tiştekî gelekê mezin bû. Rehm pitir bû hingê. Peywendiyê civakî bi quwettir bûn gelek. Vê gavkê vê teknolojiyê û va trombêla û vê hatin û çûnê û yanî evê tetewira em ketînê tetewir kir. Miletê Kurd tetewir kir, têgihişt, zanî, hemî tişt zanîn bes edetê xwe yê dikevin hêlan bi mixabinî ve. Xwezî ew edet zivirî bane ve. Û ez kî muteekid im dê zivir nebe. Baş e. Bi wê hîviyê ne mamosta Xurşîd me dît li Nizarkê Evrûke gundiya hemiya pêk ve çûne eyda ê ku dû pêk ve têşt xart, helbet piştî nivêja cejnê. Ev dîmenê ku min dîtî Evrûke li Nizarkê bi rastî ew dîmene wextê ez zûra kiçike bûm bîra min tê tê ew tiştê hû me dît. Nebû. Mesela bab da pêşiya kurêt xwe girîtin. De hemî pêk ve çine cejna cîrana û xizma û mam û kurmama. Nûke heyekê bi serê xwe. Te dît çû neçû. Em çi bikeyn heta ev dabû nerîtêt me bi zivrine ve. Hema em em şevrike pê ve çav li gundê nizarkê bikeyn. Ew ê bikeyn ewa wan kirî û em em xwe çêkeyne ve careka dî. Rehmê bi xwe bînne ve. Êk rêziyê îşallah îşallah miletê me dê bîte êk rêz, êk tifaq heta mirov ji malê tifaq nebîtin û negehîte serî tifaqiya xwe bigirîtin mirov naydehte yanî mebesta mirovî divêtin. Eva min nizarkê dîtî Bîra min jî îna ji biçûkatiyê. Bîra min îna wextê baba min destê min digirt ez birim an dayika min dabişte min kurên min gel va biçûka here bi xwe eyda. Evel bîra min jî hat. Min tiştekî gelekî can dît ev rû kenizarkê. Ez cejna wan hemî ya pîroz dikem. Belê belê destê te xweş bin mamosta Xurşîd Pîromerî civaknas. Ji Dihokê bi hîvî me ewa te gotî dîsa em çavê xwe bibîn neve û germ û gurî çê bibî di nav civakê me.